Di çarçoveya mijarê de em bore berdewam dikin Rêberê Ruhanî yê Civaka Misilmanên Muwehedîn Şêx Hikmet El Hicrî piştî bûyerên li Sehnaya û Jeramana helwesta xwe eşkere kir. El Hicrî dibêje ev kirin yê DAIŞ'ê ne û baweriya wan weke Durzî bi ew heyeta ku xwe weke hikûmeta Şamê bi nav dikin nemaye. Rêberê Ruhanî yê Durziyan Hikmet El Hicrî êrîşên li dijî Durziyan şermezar kir û got, Ev êrîşekî qirkirinê ye û armanca wê terorkirin, tirsandin û ferzkirina serdestiyê ye. El Hicrî piştrast dike ku êdî baweriya wan bi heyeta ku dibêje ew hikûmete nemaye ji ber ku hikûmet bi alîkariya çeteyên xwe yên tekfikrî Gelê xwe nakuje û piştî komkujiyan jî nabêje ku ew kesên komkujî kirine li derveyî kontrolê ne. Her wekî destnîşan dike ku baweriya wan bi hebûna endamên wê hikûmetê jî nemaye çimkî ew bûne alavên kuştin, revandin û berovajîkirina rastiyan. Hikmet Lhicrî diyar kir ku ev heyet kesekî derveyî xwe qebûl nake û li dijî hemû ol û baweriyên din e. Lewra vê gavê ji bo gelekê ku bi komkujiyan tê tunekirin daxwaza parastinekî navneteweyî rewa ye. El Hicrî bang li civaka navneteweyî kir ku bi lez destwerdanê bikin û gel bêçek û bêguneh biparêzin.